باندورا دربیا دوازده ایلونه هر وها باندورا و دستورا بنگهین یا کوه دمه هات پسند کرن و هات جی کرن حتی روژا ایروژی به تایبەتی لەسەر کوردان gelekî zêde ye. Ji xwe yê ku herî zêde zirar ji wê derbeyê dîtin Kurd bûn di encamê de em ên ha bi amar hinekî behsa derbeya duwazdeh îlonê bikin. Generalê wê demê ser erkanê wê demê Kenan Evren bû ev wêneyê wî ye beriya du salan eger ez neşaş bim mir tu ceze خوار د دادگهê de hate cezekirin lêbelê nekete zindanê nehate zindanî kirin. Em ê binêrin di derbeya duwazdeh îlonê de kê zirar dît, çend kes hatin girtin, çend hatin kuştin. Bi giştî em dikarin bêjin milyonek û şesid û heştê û sê hezar kes li Tirkiye weke anarşîst hatin morkirin, hatin demxekirin, di sîcîlên wan de hatin nivîsandin û dijayetiya dewletê kirine. Di sid û deh hezar doz li hemberî xelkê hatin vekirin, yê ku digotin hûn dijayetiya dewletê dikin, hûn cudaxwazin yan hûn çepkirin yan hûn rastkirin, wê demê hemû ketine ber wê pêla derbeyê de. Ne tenê Kurd û çepkir, wê demê kesên ku niha nîjadperestiyê li Tirkiye dikin, ew jî ketine ber pêla derbeyê. Di sid û sî hezar kes di dadgehan de ji ber tawan û hincetên cuda cuda hatin dadgeh kirin di dema derbeya duwazdeh îlonê de. Heft hezar kes cezayê darvekirinê ji wan re hate xwestin, bi giştî pênc sed û hevdeh kes ji wan ew ceza wergirtin. Yani cezayê darvekirinê li wan hate birîn, pêncî kes ji wan hatin bi darvekirin, wê demê cezayê eydamê bi darvekirinê dihate cîbicî kirin li Tirkiye. Nod û heşt hezar û çar sed û çar kes bi endamtiya rêkxistinan hatin dadgeh kirin. Çi rêkxistinên çepgir bin, çi jî rêkxistinên rastgir bin, bi temamî nod û heşt hezar û çar sed û çar kes ji wan dozan hatin dadgeh kirin. Sê sed û heştê û heşt hezar kes bê pasaportman yan nikarîbûn pasaportan wergirin yan jî pasaportên wan hebûn dest li ser hate danîn nema karîbûn derkevin derveyî sînorên Tirkiye. Sî hezar kes ji kar hatin avêtin ji dam û dezgehên cuda cuda bi hinceta ku destê wan li pişta filan rêkxistinê ye, endam û alîgirên filan rêkxistinê ne ew kes ji kar hatin avêtin di dema derbeya duwazdeh îlonê de. Çardeh hezar kes ji hemwelatîbûna Tirkiye hatin derxistin. Piraniya wan ew kes bûn ku endamên hinek rêkxistina bûn, hinek komeleyan bûn û di wê demê de ew rêkxistin û komele bi yek carê weke cudaxwaz hatin elan kirin, weke terorîst hatin ragihandin, ew kesana jî bûne qurbanî ji hemwelatîbûnê hatin avêtin. Sî hezar kes di wê demê de koçber bûn, piraniya wan çûne Ewropa heta niha jî hejmareke zêde ya Kurdên siyasî ku wê demê çalak bûn di nava siyaseta Kurdistanê de niha li welatên Ewropî koçber û penaberin bi salaya li wê derê dijîn gelek ji wan hîna jî nikarin seredana Tirkiye bikin. Sê sed kes bi awayekî bi şêwazên cuda mirine lê mirina wan cihê gumanê ye dibe ku bizanebûn bi rengekî ji rengan di wê demê de hatibin kuştin destê dewletê tê de hebe. Sed û heftê û yek kes dibin îşkenceyê de canê xwe ji destan, kesê ku wê demê di zîndanan de ne piraniya wan hîna jî di nava me de ne dema ku behsa wê îşkenceyê dikin ne mimkün e mirovek bikaribe dibin wan şert û mercan de demeke dirêj li ber xwe bide. Ev hinek ji wan encamên derbeyê bûn. Neh sid û sî û heft film hatin qedexekirin eger bizanibin tê bîra we. Filmên Yilmaz Güney jî hinek ji wan filma bûn ku di wê demê de hatibûne qedexekirin, nedihiştin li tu deveran xelk li wan temaşe bike. Ne tenê film guhdarkirina stranên Kurdî jî qedexe bû kasetên wê demê yên hunermendên weke Şivan Perwer, weke Gulistan Perwer, weke hunermend birader, weke Ciwan Haco piraniya kasetên hunermendên Kurd yên wê demê qedexe bûn kes di malê xwe de li wan guhdar bike. Me got film komele jî
23,677 کۆمەلەیەن کوردان ژی هەبوون وێ دەمێ بتەمامی هاتن گرتن هاتن قەدەخەکردن وەکە ئەنجامێک ji ئەنجامên دەربەیە سەربازی یا لەشکەری کو وێ دەمێ هاتە kirin 3,854 مامۆسته ji kar hatin dûrxistin 120 مامۆستeyên zankoyan ji kar hatin avêtin 47 dadwer wê demê ji kar hatin dûrxistin bi tohmetên ku ew nêzîkî hinek rêkxistinên cudaxwazin. Bi heman rengî medyayê jî zirar û ziyaneke mezin dît, karê rojnamegerî jî zirar û ziyaneke mezin dît, niha me bêne ser rojnamevanan 400 rojnamevan bi giştî ceza li wan hatibûne birîn, yanî tu temamê cezayê wan eger têxî ser hev 4,000 sal cezayê zîndanê bi ser wan rojnamevanan de hatibû birîn 41 rojnamevan hatibûne destgîrkirin di zindanê de bûn 300 rojnamevan jî dibe ku şaşiyek divir de çêbû be bixwe 300 rojnamevan jî wê demê rastî êrîşan hatibûn 3 rojnamevan jî hatibûne kuştin. Ev jî encamên wê derbeyê bûn di warê medyayî de lê weke me got heta roja îro jî encam û şopên wê derbeyê li ser Kurdên li Bakurê Kurdistanê berdewam e şahidên wê demê dema ku niha jî behsa wê demê dikin mirov nikare li wan guhdar bike ew jî nikarin bi temamî bînin ser ziman bi lêv bikin dibêjin dîtin û gotin nabe wek hev.